Temaşvanê hêja hûn xêr û selamet hatine xeleka me ya programa Derd û Derman. Xeleka me îro li ser şuştina gurçikan e. Diyalîsîs, bi zimanê erebî dibêjin xesîl kiliyê. Mêvanê me Doktor Yasir Hesen Ehmed pîsporê nexweşiyê gurçika ye. Karê xwe li bajarê Qamişlo dike. Ew borda Sûrî pê re ye ji sala 2019 ve. Ev niha li nexweşxaneyê ne li ew cem alevên ê şuştina gurçika. Ew dijîne de cîhaz xesîl kiliyê bi zimanê erebî. Hinekî tu Yasir roj me ser alevê Şîrove bike û piştre me êne berferasta ji tixin ev alev ji kê re pêwîst e û ji kîja nexweşî re û kîja nexweşî digihine vê nake û kîja nexweşî karin xwe jê parêzin negihine qonaxa şiştina gurçika. Doktor Yasir tu xweş selamet hatî. Ser çavan, bi xêr hatin, ser çavan. Rastî ev nake ev cîhazê ev alevê ê şuştina gurçikan e. Rast. Dikarî hinek ji me ser şîrove bike ev çawa dike, çilo dike, çi ji xwînê dike. Tamam. Ev cîhaz mekena a diyalîzis yanî diriya xwînê re çêdike, teyî diriya zik re jî hem de diyal birîtwanî ew ne hazir e tune ye. Di rengê wa hene. A cema a deylezê demo wê diriya xwînê re e. Ev ya cîhazeke sê qismê wê hene, monîtor, şaşe ye, ev mêdexa pamp heye û ev tiyûb in weslat in. Ew jî tiştê ji laş kêm lê zêde dike û ev jî mehlûl heye, em dibêjin mehlûl esîtat. Xwînê tarîqayê çi ye? Xwîn tê kişandin diriya xwînê re dikeve ji laş dibe xwînê û ser vî cîhazî paqij dike tiştê zêde ji laş, ava zêde, simûm, jehra zêde wa zêde derdixê û tavêjê. Derveyî cîhaz û xwîna paqij laş divegerê. Yanî karê gurçikê dirabî bes derveyî laşê însan. Turêsa te webna tu got tiştina ji çi tiştê ê xirab ê di gemar di xwînekî de ê sereka ê ku derdixê jê paqij dike. Ana ew yanî e teman sûm hene di laş de ne xuyayî ne yanî navê em ne teamulê war nekin bes dikarin alemeta êno kiryatînîn Ê zêde, potasyum zêde, ev laş te gelkî giran in, zehmet in, fosfor, Ev dernakevin, şewar tada wa heye. Dernakevin diriya gurçikê ve û gurçik Tamam, xirab be gurçik yanî misfayê di laş de ew wa tişta derdixê. Potasyum xisan tadayê gelkî li dil heye, fosfor zêde heye tada wê. Tiştê çi zêde, şewarit, fedalat, jehra di laş de a zêdeyî laşê însan a û gurçik bi li adê derdixê, ew nikare em diriya vî cîhazî re derdixin. Paqij dikin û ew xwîna mayî em laş difigerîn. Turyasê hûn nexweş çawa amade dikin ji bo yî şiştina gurçika? Yanî hûn ji kîjan rayê dibin? Rayê destên, rayê qirikê ne? Na erê ev rast e divê rakî qalind bê mezin bê laş de ne yan bê merkezî, sentral. Dirya qirikê re ye di bin vî hastwê yên dijinê Tirk wê di bin de çêdikin. Ew carna fexizî dişuxulin, carna ev rana ferah bin. Ji bo derziyê em got zirav bê xwîn nikare wê gelkî zehmet e. Divê ferah bê ji bo xwînê bi kemiyek baş bibê. Di demeke kin de sê çar saet em paqij kin û li laş vegerê. Pir te behsa dem kir te yanî ew girêdayî heke xwîn zû werê zû yê gurçikê paqij kê zû xwînê paqij kê çend saet e çend demijmêra nexweş ser vî elavî dimînî? Yanî ya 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 bi şekil dem em li adê çar saeta dimînin mefrûd e nexweş. Cîhaz jî siratek heye ev mîdaxa wê ya xwînê derdixê. Sirat çiqas baştir bê cîhaz bêhtir şixulê, nexweş bêhtir fêde dike. Ew xwîn gelek care tê gerandin. Ji bo gelek care çiqa gerandinayê zêde bê xwîn ji tijlaş derxê tu vegerênê wê fêde bêhtir nexweş bike. Turhemê ên ev ji kîşa nexweşî re ev şiştina gurçika lazim e? Çi nexweşî ne û kengî ji wan re lazim e? Lazim e ji nexweşiyê ku gurçikayî nema dişixulî. Zideyî yanî em bê wezîfeyê kêmî diha pazdeha bê. Wê gurçika bi karê xwe nema dikê. Wê çaxê bi karê xwe narabê û jêr wek bê hewcê em jê re bişixulin. Yanî çi nexweşiya ku li gurçikê bixê, gurçikê bisekinî karê xwe nema bikê. Wê bê weke çi nexweşiya dihêlê gurçik bisekinî û nexweş pêwîstî vî alevê ha bibê, şiştina gurçika bibê. Niha sedem ge bi rastî gelek in. Teman belkî Şekir, nexweşê şekir gelek in ji wan. Belkî ya sereke ev neke. E rast e. Belkî serê 50% jî hene ji nexweşa got herê ey ey merkez ê xesîl kilê ê şitna gurçike tê bîne serê sedî ji wa 50 nexweşê şekir in. 25 sih bi sedî nexweşê dextê ne. Nexweşê kivira ê ku seytara kontrol nabin, nexweşê iltîhabata, iltîhab kilê, nexweşê wîrasê hene wekî sate û esbab nedî hene. Tu niha te behsa nexweşê nexweşî şekir hemû yê şina gurçikê wile ew jî qonax ne şekir heye heta tadê gurçika wetî. Ne hemûk nexweşê şekir pê re meat wê çê wê day lezê çêkê wê ştina gurçika çêkê na. Nisbek ji wa heye ne hemik ebeden û ne çi nexweşekî jî em bêjin de kele wê mizin chronic kidney disease yani nexweşîk kem welî gurçikê meat û ne hemik ne dawî nû hewceyî vî cîhazî Na, ne hemik. To nexweşiya tansiyonê wa jî evê tansiyonê evê. Rast e nefsa nefsa. Ew jî tansiyoneke yanî demeke dirêj gurçikê xirab bike çi be. Bes ne hemik nexweş. To carna dibêjin dibê ev nexweş derman ne zêde bin yan zarok ne biçûk tiştine bin jehrm kevê laşê wa de dibê ew jî kê karê xwîneyekî zû zelal bike heke yek bigihê ser wînakê. Diriya Ev behsa toks yanî tesemum dewayê. Jehriyê îsîmam yanî. Niha ser vê cihazî tiştine dî hene, tîqeniye dîn hene ser vî cihazî tine bi rastî. Ew di merakis mûm de jê lazim e. Rast dermanê zêde mumkin ev lîstek heye ji dermana. Derman hine ser vê dirabin, hinek hene ser vê narabin. Filter fehmî û tîqeniyat ne dîn lazim ev ser vî cihazî tine ne. Ne hemûk derman. Bes ev alavê ê belakî hemû. Ev yanî tiştê karê gurçikê normal yanî. Tamam. To çi nexweşî xweparêzê, nexweşî şekir û evê tansiyonê û evê nexweşî gurçik li wa dixin, çi xweparêzên gonek nevê qonaxa şina gurçikan? Niha çi nexweşekî şekir û çi nexweşekî dextê bes pê bihîst û nas kirin û li cemê heye, teban tiştên hene ser milê wî û hinek hene ser milê ê diktorî wî. Diktor şîreta yî, divê şîreta li nexweşê xwe bikê, muraqebe bikê, dexta yî jê re kontrol bikê, debit bikê, şekirî jê re debit bikê, reqemina rêncine mueyen hene divê bikeviyê de, xwarina yî jê re bizebitênê, texziya wî, himiya wî ev tiştî lo yanî lazim in. Aliyê nexweş jî divê bi yana diktorê xwe bikê. Yanî şîretî bixê serê xwe de pêk bênê ev ê wê ev alîkariya her du alî rast e. Çavekî wilo çîk lê meyzênê tehlîle kontrol bikê her şeş meh her salekê her meh yên hesab nexweşiyê karê xwe biparêzê nekê vî cîhazî û bişoyê. To niha ev nexweşiyê ku gurçika kêmkariya gurçikê çêbike, dijî qusûr kilî Ê ku hatine ser vî alevî çi pîvan hene, çi wekî krîterya hene nû ev nexweş ev êşa gurçikê ya kêmkariyayê nake pêwîst e nû herê ser diyalîsîs, ser şiştinê. Te got yekî şekir yekî pansiyon kengî wê gurçik ev gurçikanekê bû lazim bû şiştin jê re. Erê krîterya çi ne ew meayîr em dikarin bêjin. Rast e. Niha nexweş hene ê ku em dibêjin acute Yani yani ne had û hene ê kronik ê tûj ê ê domdar e. Niha ê had meselen yek heye potasyum bilind e. Me ji te re got me got gurçik şewardin hene siwûn hene di laş de wa xelas dike ji laş dema bi karê xwe nara bê ewaya zêde bê di laş de wek potasyum meselen. Potasyum zêdebûnayê zêdeyî meselen şeş fasê point du Metirsî ser jiyana nexweş çêbû. Te'del dil dike bi dereca ewil gelkî nexweş Heye dil bisekinê. Bisekinê û tê yanî bimrê jî nexweş. Ew dirabê ev yek ji wayê ji Yek jê potasyum e. A di dua yûriya ew jî dixwîne de gelek e. Dema zêdeyî di sedî bê û mêjî te'de ev ev gurçik Kêmbûna karê gurçikê tadel mêjî kiribê wî çaxê ji nexweş re dişoyê. Pîvanê tu çiqas in pîvanê yûriya? Te got heta ê normal. Xwe zêdeyî du sedê zêdeyî reqema. Ê normal çiqas e? Ê normal heta 45 ye. Bes nexweş wê karê tehmûl heta wê sedê. Tamam. Te te nexweş te derman dan de îma haye sewailin te dayê de û nexweşê de baş nebû ev aradman divê te deynê ser deylezê. Ne her nexweş Ne çi yanî divê tu pêşî îlac muhafız em dibêjin em tu tu bişuxilê serê nexweş baş nebû nehtê deyî ser cîhaz. Heta potasyum berî herê ser rok dosên hesab halan her nexweşek ne wek êdî ye. Heta potasyum jî tê îlacek muhafız tê dermana baş nebû nexweşê te mesel nexweş yek mîz dikê bol heye belkî fêde bikê tu muderata bidiyê tu dermana bê tu potasyum daxê nehewce bê deylezê yan şuştinê bes yek heye bol tune û dermana baş nebû wî çaxî tê deyn ji ber kontrola yek neçar bêt bi deynê ser cîhaz bi rastî. Te behsa tu kreatînîn jî zaten ha behs kir. A kreatînîn em xwe girê din bêhtir bi tesfiyê ve tişkî dî heye dema tesfiye kîmî 10 ew 15 milî ed deqîqa bê mefrûd. Tu jêr bişoyî. Aradên sîmamî e. Ma tu mîz hebê dîsê çareserî hebû tu derxê. Arî te dikê. Mêz yanî bi rastî mêz wezîfek tenê ji wezafê gurçikê gelek in yanî. Yek ji wa yek ji wa in otrah yanî. Avê derxê. Bes tiştine dî jî hene çêdikê. Te dî dizanê hormonkî çêdikê ji bo feqirdem çênebê ser hestwat şixulê Sewail, şewarid wa ji me re da bituk. Doktor ha nexweş hate ser şina gurçikî. Ma ser şina gurçikî heta hetayê û li belkî jî carekê dîsa vegerê ser dermana kontrol bibê. Vegerê jiyana normal. Yanî wek dibê anî ew mueqet û yekî daim ew muzmin, diyal muzmin. Ene ê mueqet wek me gotî nexweşin hene nefterid nexweşekî me wê çend cara şoyê hala yê am baş û nehewcê şuştinê. Em dijin qusûr had carna lazim e. Bes heta xususan nexweşiyê ku ketiye qusûr had de û li cemê idrar tune ye, mîz tune ye. Ji bo tişt xwe ji potasyum xilas kê, ji va tiştê zêde, ava zêde tu deynê ser cîhaz. Bes gurçik karê xwe rabû û vegeriha wek berê tu karê tu tu dûrî kevê nema tu nexweşiyê tu ji nexweşiyeke yanî tu çêbû cih de çêbûna û gotî ber dijî mueqet ew nakê tamam mueqet e belkî celsa do sê a wek kişe nexweşiyeke xwe têkê xwîn ji wa çê yan gotî şok başê sed tamam tu alîkarî bi nexweş alîkar yanî ev cihaz alîkarî dike heta ji bo gurçik di laşê însan de em dijine termîm zat yanî ew ew xwe heta îqla neke ji ber xwe kar newênê Bes mucerred musanî û tixerbete bi nexweşiyê mer çênebê heta gurçik ji ber xwe bişo. Ma tu nexweşiyê demkî alîkariyê dike gurçik dîsa xwe divegerîne. Rast e. Bes nexweşiya wê ku domdar demeke dirêj çêbû. Ew ê muze. Rast e. Ew ya di deynê ser programekê ji deylezê, şuştinê heftiyê sê car, her carkê 4 saet. Tu ew nek ji xwe te behsa bî tu got her carekê 4 saet e. Heftiyê çi qas e? Û ew çi pîvanê neke hene. Wî carê nexweş bi her du roja nexweş Ana wek wek çawa ye? Bi heftê carkê were. Tamam. Taban ser hala serî a nexweş dimênî. Ev gelkî muhim e. Ya rast ana niha tu dermankî bibê mesela ji bo loza te Augmentin lefterid ew derman curak wê heye yani gramek sibiha gramek êvar. Got nîv gramê bidê fêde nake nexweşê. Her doza sat û hevqas. Rast e. Gurçik çima sê cara di heftiyê de? Ana ew tesfiyê me got deh heta pazdeha ye. Got tê sê cara çêkê ev 12 saet heftiyê de. Di mehê de duwazdeha derbî çara bike çi xwe dikê 48 dikê ne? 48 saeta dişixulê ji eslê ew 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 dua yanî bîst û ew heftiya got şixulê gurçika ya me ya rast. Me'an tu karekî gelkî hindik ew sê celsa jî çêdike ya dob ber tesfiyê bike ji te re 45 nakê nakê not nakê sed ji te re. Ji ber lo çiqa celsatê me gelek bin, ji nexweş re çêtir e bêhtir xwe xilas dike ji simûma û tiştê zêde di laş de. Li gor wezayê nexweş bixwe. Tor hev nake te got di cureyê nake heya viya xwîne yayê te got riya zik ve ew. E em bêjin de diyal birîtwanî ew reht birîtwanî. Ena reht birîtwanî berî bi rastî 15 sala jî li bajarê me hebû li temamî Sûrî hebû. Bes belkî şerîke nema ago çêdikê. Ew jî diriya zikre ye. Qestarekê diriya zikre di bin navkê re derbas dikin. Taban ew jî muzmin heye û had heye. Had li meşfê radikevê. Tu jêr dideynê sê roja wek sewail hene, wek sîromate derbas dikê zik. Di hundirê zikê me de xişake navî xişa brîtwanî. Ew wek misfakê ye, terşîhek çêdibê. Tiştê baş. Ne wek karê gurçiyê dikê birêke dî. Birêke dî a. Ne diriya xwînê re ye. Em wêya istixdam dikin. Sewa dikevine zik de saetkê duwa dimênin piştre vala dibin. Sewala derbas dike tiştê ne baş di hundirê laş de xwe lê digirin potasyumê çi bê xwe lê digirin û derdikevin nav wê avê de û tu ji laş derxê diriya zikre e. Ew çend saet wê avê dihêlin ew nakin? Dikare saetkê duwa bihêlê evê had û tu derxê. Yani meselen du roj sê roja min 50 sîromî 25 sîroma istixdam dikin. Bi rastî berî 25 belkî 10 sal 15 sal jî 15 sal jî hene me istixdam nekiriye. Piştî evê enû çêbûn? Ne got ne enû çêbû. Mewdo çi ye? Şerîke li vir nema ava yani va sîromata çêke ew jî tîqeniyek xas Dermanê dermanê tê de hene ne muteweffir e. Gemarê dikişîne. Beş nexweş ne muayene re gelkî rehet birîtwanî baş e. Ew kesê meselen Niha nexweş ne herêk muzif e. Dixwaze herê karê xwe karê bixê zik de û herê karê xwe. Yani pê ve bi şorê xwe pê veşart. Na na e derzî piçûçke yani bir de nerm e. Ha tamam. Kevê zik de du litrin wê çê karê xwe kê wê êl malê vala kê. Ev ya gelkî baş. Niha ev û bêhtir praktîk e bêhtir yek. Tamam ji nexweşê karê herin ew jî. Ew nexweş ê musteqir bin, yanî meselan dext war danakeve zêde nabê, meşakilya pir nîn, ew karê li malê çêke herê wezîfa xwe, yanî mirûnet piçikî heye di di şixulê wê de. Ema ev cîhaz yanî nexweş wextê sê celse di heftiyê de çêke bi rastî pê ve girêdayî ye, ne ew girêdayî ye, belkî ji xwe li cem me li welatê me û murafiqek divê pêr bê, yek do ji malbatê pê ve ne. Tayî bên û vegerên û. Ev heqe dem û wext xwe çûn û hatin zehmet e, ferq diqewa de ev. Û ev nexweşê ku ne musteqim ye. Mesela nexweşek heye dextayî de dikeve ser cesed. Divê di bin kontrol yani bin şirafa doktor de bê bi rastî ten fêm yani ev cîhaz jêr çêtir. Ema yê musteqir yani reht birî tu wan ji war Bi cem me tune mişke belkî 15 sal jî heye nemaye yani bi rastî. Tor ser te got alavên evê şina gurçka. Heke hato nexweş alava hûn hûn dem dina lakin kontrol dikin. We gotiye yani Program ji war heye, tu filan wextî were, tu filan wextî were. Her kesî zanî çi Rast e. wextî bê. Ev niha li merakiza bi rastî wilo ye. Navê wa heye filan wextî tê bê. Nav heye lîste tu di heft di heftiyê du cara, tu sê cara ha nexweş nehene meselen tên sê sa çar saeta na hemlê nikarin. Yanî qeleq, tewettur, az bin. Sê saeta ji war têne. Yanî bi rastî qerara wek dibêjî a nexweş bi xwe nexweş bi xwe jî divê yanî qerarek cem wî heye. Divê ew Ew bêj te wilo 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 mirtah e wilo ne mirtah e. Vê arî jî yan pê re bê. Tu wî bidê fêmkirin ev ji te lazim e û ev ji te lazim e û ya rast ya rast bidê pêşiya wî ya dawî ew qerarê stên we'yî heye ew qerarê stên. Tu baş çar saetê dimêne û te gogurçe belkî der xwîneyê nakê çend car belkî tê guhertin tê pexşkirin divegerî. Ew dew heseb sira yani. Gor ew nakê li gor xurtbûna alavê yani. Tamam. Tu em nakê wa çar saete çi problemê nakê hene bi nexweşa çi nexweşa cana çê du tiştê Ha di hindirwê di hindirwê celsê bi xwe de dema şoyê ji êhê gelekî çik dext dadikeve gelek cara. Dext. Dext dadikeve cana dext bilind bê. Ew tê kontrol kirin dikarin. Kontrol kirin. Çima dext dadikeve gelek cara li cem me meselen me tey sewale jî tişin ava zêde di laş de dikişênê ihtimale Kar bi xwîn kêm dibe. Mesela me zêde kişan mefrûda du kîlo di laşî de zêde ne weya sî kîlo kişan wê dext dakeve. Çi jî şir be êş dikeve zik de cem me meselen gurçikê lingê wa wilo teşenuj dikeve wa tevizin têşihin. Wî çaxî em cîhaz em sekinên de yanî seheb sewail û hino bikî sîrom tiştê kêm em bidinê de baş dibê. Verîşandin gelek cara verîşandin çi dibê wek êşeke biçûşek dewxek mumkin a ne hemûk nexweş hinek ji wa hinek ji wa dexta bilind bê mesela dexta carna dexta gelkî kêm ew sehbi sewail jî wek red fi'l tebî ji laş çê dibê ino Ji bo wek hîfaz ser xwe bike laş dexta dext bilindtir dibe tenas kir ew jî heye. Besê gelkî yanî şa ev in bi rastî verîşandin û dilxelandin ew. Êş teban êş ew êşa wilo zêde in belkî cihê derziyê carna tê şê. Tê dema fîstula debe. Dema fîstula debe. Ew jî rengek ji rengê şitinê. Me got ê qestara ê merkezî heye ev ê mueqet ku di vir de tên perikê de û di fexizî de bes ji nexweşê ku demeke ê ê her tim ew wî çaxî em dibêjine fîstula ew werîd demarê ê şîn deyne ser ê sor û û tenqiyê dora çê deylezî. Ew nakî ew doktorekî dî çê dike ê Ew ew ê ê demara ê demara çê dike ê demara ew çê dike emeliyat. Parçek lastîke çi ye wila? Na Ew e ew jî di neweyê hene. Yek ji wa rayê xwînê ê ê nexweş bi xwe ne. Em dibêjin werî deynine ser şuryan. Ha emelî çêdikê weslek çêdibê ji wê westê ji werî dikişênin û divegerên laş. Yek heye wa tam. Tam deyn yani qit'ek xaricî ye. Ji madek muayene nerm e, ti te'dayê laş tune ye. Û her dirayê Qeba şiryan e, dikên hevdu diriya wê re diçin. Û hazir kengî hat û ser û Rast e. Tor ew heye matirsiya nû mikrob kevnê diçin kevnê de. Erê ana tam îxtîlata eno bakterya û îltîhab û çêbê bi rastî bêhtir e. Bêhtir e ji ya Rayê normal, ya rayê ê nexweş bi xwe. Wî çaxê ev ji tamam gerek teqîm heye. Çêdibê ji bo em dûrî vê Şo te behs kir gelek li vir de jî gelek xirtûm û hene û her nexweşkî xirtûm ji careke tên tavêjine û nakîn çi. Niha ev ê di vir de na ev ji ev e sel e. Ew ji eslê cîhaz e. Ew cîhaz e. Ê tir ji nexwe her nexweşkî. Xwîna nexweş dikeviyê de. Çênabê me xwîn tê de ye ew tê avêtin careke tenê. Filterek jî heye teban tê li vir danîn. Filter ha li vir. Ev filtera vir ev gelkî esasî ye. Xwîn dikeviyê de. Ha nexweşkî filter gît. Ha filterê wê ye. Xwîn û enabîb ew tiyûb. Xwîn dikeviyê de wek wek karê gurçikê dirabê. Û av jî ava mueqem ev evê ha û av ji xize ana ji çîkê te ji mehata tenqê. Mehata tenqê e. Ana celse got çar saet bin teqrîben 100 litir. Bermîlek av diçe yanî. Ava 100 litir ava normal û ava 120 litir 100 a heseb esra avê jî dimêne yani cana ew nak direkt ew direkt dîve ne got kevin av xwîn. A na nakevin av xwîn bilaks xwîn bere têt filter re û ew av jî tê. Hinek mebadeyekî fîzya hene kîmya ne ji terkîza mesen yûrya û potasyum nav xwînê de zêde ye. Ava me ya got tê ya got ya tesfiyê tê de hebî Ew sifir e. Wê ji terkîza zêde ê ya hindik wê kevê nav de û derkevê. Û tiştê di nav vê bodrayê de û avê de jî ê di nav ji laşê însan kêm wek kilsê meselen lê divegerênê û tewaznekê çêdibe. Ha tu her nexweşek wextê sibûnê sîşar nexweş gelek av jî kê divê û. Rast e a. Barekê giran e bi rast. Çi elev cem hene li Rojava yanî navendê ê şina gurşiyê cem e li Kûdrê hene çend hene li Rojava? Niha ew du navend hene a nexweşxana niştimanî a a gel e navê û navendek jî li Elaya heye. Ev ê giştî ne ê Xweşta Demokratîk. Rast. Ê taybetî li Cemel ha. Taybetî ana em meşfa tîşê ne ew cîhaz heye û li nexweşxanek dî jî heye ez bêjim meşfa Sûrî. Yanî xweşê me kesek nemaye bê yanî Herê û nebê. A. Belkî ê yanî ana li vir meselen di qismê eynayê de ji merda li haricî ne hemûk nexweş in bi rastî. Bes nexweşiyê guhartin. A. Ê guhartin yanî. Cihekî xwe yanî. A rast. Ê demê dirêj de bi li adê li merake yanî wek dibêjî nexweşxana gel çêdikin ew li merkeza ela yanî. To niha ev ca tê nexweş hate ser şiştinê te got nexweşiya îna gurçikê nexweşî ke ya bi dawî ye yanî gotî gurçika îna kêmkariyê neba karê bike. Ev ma heta heta ew însan sax e. Çi çareseriyê dî hene weke çanda gurçikê Ha, tamam. ew ji kê re vêce Ya herî rast bi rastî çanda gurçikê ye. Ew çêtir e. Ti carna mewdû çawa ye? Ana iqtisadiyen yanî çandin tê pêşî belkî zêde bê iqtisadiyen girantir e ser nexweş. Bes demê Pêş de pêş de ew çêtir e yanî ser nexweş ji karê xwe nabe karê herê karê xwe kesê pê re çûn nexweşxanê nima diçin wê çin ew ser karê xwe ji bo ev jî yanî bi rastî ku wek bê merkez nexweşxane ne alîkar bê Nexweşa re derman hene nedê we teklîfayê ser demê dirêj de gelek ew jî. Ya dîtir ya herê muhim em dibêjin de nemet el heyat yanî yek heye çandin çêkiriye ji gurçikê re bê wek mûte yani nexweşê tebîye ye normal e çi heyata xwe derbas kir evî tir ille meşakil hene yani were celsê girêdayê girêdayê bi cihekî ve dermana dibê Tehlîlên vê hemû. Dikare tu behs kir tu hinek jê heftiyê sê car in dikare bi heftiyê 12 demjimêra girêdayê Çi 12 saet bê 15 û 20 saet. Çûnatî jî kê bi Rast e. Ji bo hinek hene li bajarê min mesela. Bi rastî navendê ê şuştinê kêm in. Yanî ana li Amûdê tune ye, Dirbêsiyê tune ye, Til Temir tune ye, Til Ibrak tune ye. Xwe gelek bajaroka jî hebê. Ev ya gelekî zehmet e. Nexweş ji wir tê heya vir û êroke sax diçe. Yanî yekî sê celsa çêkê, sê cara di heftiyê de meat wê rokê li malê li vir e û rokê li wir nîvê jî dirê de heya tê. Hem zehmettir bê ser. Rastî gelekî zehmet e. Yanî gerek li hemû ca heba bi rastî em û cîhazek dûn cih nêzîktir kirbanin. Hejmara nexweşiyê me çend e ê goştina gurçikê li gor te ev çend sal ke tu kar dikî li bajarê xwe. Xwedê ana. Gelek in. Bi rastî gelek in. Ez dibêjim zêdeyî 120 nexweşî. Ji hemû bajara hene. A ji hemû bajara tên. Ev her du navendê he zêdeyî sed nexweşî ye, 120 nexweşî. Û temen gelekî ê temen mezin in. Cem zaroka heye? Hinek Hene kêm in bi rastî. Ew nexweşiyê taybetî yê gurok rojikê hat. Gelkî kêm in. Ê zaroka gelkî kêm in. Bêhtir ê nexweşiyê şekir in. Û şekir jî xusan cem mezin e yanî Heta çêdikê şekir bi xwe, heta gurçika bisekinênê û wek bêjê mihtacî şuştinê bê bi rastî 15 sal 20 sal jê lazim e. Xwestka divê her duwarek di carê ji bo wî nexweş temaşevan e. Yanî nexweşiyê ku şekirê pê re bê heke şekirê xwe kontrol kê belkî 20 sal jî kê 20 sal heya ku karê xwe yanî heta gurçik xirab bê ji netîca şekir. 15 20 sal jî lazim demeke dirêj jî lazim e. Bilo belkî em xistin cem yanî ê şekir nama ê duwa ê cem kehelî ê mezina çêdibê di emrekî piçikê meztir dibê. Ma digon xweş kontrol bike belkî negihê yani. E ne hemû ku nexweş dikin na. Pêwîstî vê apa Şekir tê dabit bike kontrol bike û dexta xwe tansiyon. To heta behsa me xwesta çendê kir çenda gurçika çenda gurç kê re pêwîst e û li cem me li vir li Rojava û li Sûriye li Kudrê heye. Erê bi rastî diktor ji bo çandina gurçika Rojava mixabin tune li cem me merkez navend tune ne. Herê heyî li Şamê tenê heye ana ew jî tevê hikûmetê ne yanî xas tune ye. Ev berî niha qewanîn hebûn wî çaxî çêbûn bes meşfek do sê hene li wa çêdibin. Sûrî de temamê Sûrî digihê 150 200 yani 200 mik teqrîben ha salê çêdibê çand. Salê 200 nexweş çend neku çar. Rast. Bu çend sal? Ew Sûrî de 86 ve teqrîben ewel amelî ya ameliya pêşî çêbû Sûrî de. Zanebûn tê de çêbû. Zanebûn e xibret jê lazim e her sal zêde dibû bi rastî. Di 86 de bû wî çaxî meselen îhsaiya çêdikirin û meselen tam kurçka hatî çendin çend sala dimênê carna çar pênc sal bû ana belkî dem zêtir demek dirêjtir dimênê. Xibreta cerrah merkez çiqa xibret tê de çêdibê Gurçik xwe bêhtir digirê, heta destê cerrah tê de heye û dema emeliyê de xitê gurçikê ji nexweş dibin, ji ê muteber re dibine cem nexweş. Ev ya doreke ye gelkî heye. Ana zêdetir bûne, erqam zêdetir bûne. To te got ew nakê ne gurçikê dên gereke temene wî temenê wî hemûkî bimînê. Bi rastî gurçik kêm nê dimîne 25 sala sih salî bis belkî bimînê. Ew jî bi demê re xira dibe û belkî reft bes 25 sal gomênê yanî demeke dirêj e baş. Çi pêwîst e ji we re berî çenda gurçika çêkin no êgo gurçikê dê û êgo distênê çi pêwîst e çi têst ji we re lazim in çi dê ne rastî neva dihebê. Ê nexweş bi xwe divê karibê emeliyê çêke. Yanî cemê dilê baş bê, singayê baş bê, divê ti kanser nebin cemê. Divê çênabê nexweşî seretanat ew divê lê peyde nebin. Fehsek kamil jê çêdibê. Tiştek hene em dê û ê dê jî divê yanî karibê yanî emir yekî emrî zêdeyî 60 salî di gurçikî hebin, ti nexweşiyê şekir û dextê li cemê nebin, tehlîl hemû baş bin, ne maqûl iltîhabek veyrûsî hebê ew werê gurçika xwe bidê nexweşekî. Divê zêdeyî 20 sala bê. Heta 60 salî ev erqam tên guhertin. Li cem jina bi rastî li Sûrî dibêjin dibê zêdeyî seh salî û kesê ê bê zarok cemî heye mizewij bê yanî. Bê zarok anî bin. Bê zarok anî bin e yanî wek dibêje aîlek kemilan bê ne. Ev heke jina ku gurçikê bidê. Ev jina ku gurçikê bidê e. Û kêm in adeten xorta bêhtir. Ana gelek cara dê mesen dê zaroka xwe. Ew jî û de xitê din jî çê dikin ey zera qadî heye tê de yanî tabîb nefsî heye. Zagoniya tişta hiqûqî hene. Gelek e rast e çê nabe yanî emelê piçikî dû dirêjî hev. Tu ev nakê tê carna em dibihîzin ser şanekê ser ev tora civakî mala gurçikê difiroşin dikirin. Ev nakê hemû tişta nakê Bi rastî ew ana merkezê me lê dewam kirî li Şamê bûn tiştek nîne bê firotin. Tiştek nîne bê firotin. Çi çêdibe li pişt wê em nizan bes kadirê tobî û ber çava dana ber çava na ev teberru'a navê wê navê tişeke mekteb rast e. Merkez tensîq zera nexweşek hatiye yek hatiye dibêje ez karim gurçika xwe teberra bikim û û dê nexweş. Malbatê dê û bav bin ew herwa. Malbat e. Ema êdî tur Tu ew tu dibêjin ew ew tişta atış el a yani çi qas nêzîkê kî bê. Ev dibêjin fahs el ensicê. Ew ya şeşa hesêb dikin. Mefrûd zêdeyî siya bê. Sê wanê ter. Çê nabê her we nîne yani. A na zêdeyî serê sedî pêncî. Şeşa sê wanê ter carna di do carna çê dikin. Ew jî xitê nêzîkî hevdû bin. Tu tiştê gurçikê çinin ew nexweş çi jê kontrol jê lazim e, çi derman dine wan kî, çi tiştê dibînê derman. Fetra yanî herî muhim piştî çandina gurçika ew her sê mehê ewil in. Ji gor û îxtîlatatê çêbin wê di wê demê de çêbin û xisûsen îltîhabat ew întanat di her sê mehê ewil de çêdibin. Wî çaxî taqîm lazim e, odek li halê xwe bê, tehlîl ê muayeratê dermana çêdikin. Dermanê zer'ê em didin piştî wê. Di derman û kortîzon pê re. Derman ji we hene divê meyzên terkîzayê di xwînê de çiqas e, divê zêde nebe û kêm nebe. Yani tê jî ku tê kontrol kî di xwînê de jî. Tê kontrol kî. Her sê mehe û zêde. Hefteyekî carek a. Ji bo tu gurçik fêde jê. Gurçik qebûl ke. Piştî wê çiqa dem çê yani divê şeş meh ew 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 fetrat hindiktir dibin. Piştî salekê dikê salê carek û îhtîmaliya reft gilkî kêmtir dibe. Ew sala zehmet sê heyvê ewil şeş heyvê pişta salekê derbas. Piştî salê çiqa bûr de çê çêtir dibe. Tu carna ew nexweşiyê jin tu ew vê nexweşiya jinê ku ya ku pêwîst be ew gurçikê jê re biçin. Ew hinek jê carna karin ducanî jî bibin. Zaroka û Zaroka bîn a rast e ev. Ew jî piştî salekê adeten ji Yani ji zereyê a ji danîna gurçikê piştî bi salekê bes çi heye divê ti derman werine guhertin. Tê derman hen tê guhertin ji bo ku ti tada wê ti zerara wê li zarokê nebê li cenîn. Tu rês ekî gelek nexweşî te hene evê gurçikî çanda ew nakê çawa tu bînê wilo giştî cema serkeftî ya çanda gurçikê. Xwedê baş in. Bes Mişkila we, pirsgirêka we çi ye? Muayeratê dermana gelkî zehmet in û ya herî mezin derman ne mutewfir in. Dermanê zera. Yanî meselen li vir bi rastî heyva sor ji war dieminan bes belkî nîvê ciraate dieminan nîvî ne dieminan. Mefrûd her heyv. Ew derman nîne li Tune zehmet e a. Ana belkî şerîkatin çêbûne bes berî demeke ne ne dûr jî yanî. Yanî gelek zehmetî dîtin ku dermanê xwe. Mişke derman ê zera. Bes kêm bê ji nexweş du roj sê roj îhtîmalê ew gurçik herê a. Yanî ew taba wî ew kesê ku gurçik dayê de hemû wê vala çî. Remê ji aliyê xweparastinê ji va tiştê zehmetî te wek behs kir ji me re sekinanda gurçikê û kêmkariya gurçikê û ev nexweşiyê giran e vê gurçik tê pêwîstî ji nêwa çi şêdê te nexweş hene û li xelkê bi giştî pêşîka ê gone nexweş jî kê. Çi ji te li wan e heta hej gurçika xwe bin, gurçika wan nexweşî pêr çênebin û nekine va warê ev nexweşiyê zehmetê me behs kirine. Bi rastî kesê ku zanin û şekir xwestin ê ku nexweşî li cem wa hey wek şekir. Me pişta hesayê nexweş kir ê nexweşê şekir wa. Ê nexweşê şekir hey şekirê xwe hebê, dextê muraqebekê, şihûm, kolîstrol ev gelkî muhim in. Şekirî baş bê, tehelê dewrî çêke ji xwe re. Kesê dext jî ware. Ê ku zamê dext pêr heye çê bike, kontrol bike. Ê ku kivir cemê heye mefrûd doktorê xwe yanî kivir nemênin, istisqa çênebê, têltîhab serê çênebê ev daîme xwe ji wa xilas dike û ê nexweşiyê wî rast jî divê hej xwe hebê. Ê ku nexweşiyê xwe nas dike. Niha ê ku nexweşiyê xwe nas neke. Ê ne nexweş ev xelkê normal. Yanî salê carek îko çêbibê. Tehlîla şekir, fehsa bol a mîzê gelkî muhim e. Tiştên hene tê de hene fehsek sehl e, tu tedayê tune ye, fehs dibê, protîn tê de hebê. Yani testa gelkî hesanî dest av Gelkî hesanî ye lê meyzênê ey mexber tişkî protîn. Tiştê piçûk hene û zanê gurçik. Hene doktor e wê wecîn û gurçik berê xerabûn tune ye. Erê. Weke min gotî riyada baş e. Xwarinê. Spor û tevger yani. Spor e. Û xwarinê sihî hene. Ê berî bi nexweşiyê kevê, fêkî, xidra, tiştê botasyum tê de ba ê berî pê kevê. Botasyum baş e, ev e hemûk arê gurçikayekî dikin û av. Ev tiştekî wilo cuda ye te ê berê te got ê gurçik bare botasyum ji ware gelekî metirsî hebe. Ê berî pê kevê e ti botasyum bê tê e fêkî de heye ti xidra wa. Weke çi de de. Fêkî xuda ra wa de heye. Weke moz, bajana û teqina. Yanî fêkî xudra ev e gelkî av vexwê û spor ew riyada wa bike. To re girêdan heye bi evê nexweşiyê ku qelew dibin yan ê çixara dibixwin? Çixare ana gelek car e bi rastî em nexweşê me tên tê bêjê çixarê nevexwe. Dima çixare ku gurçik li ku? A wê bê çixare ku bi rastî wilo dibêjin ev xwe na. Tehda çixarê gurçikê heye. Wek em zanin. Heta leynûkê yekî heye, xora yekî heye. Ji laş bikire, nidareta weceh û xweşikbûna wê heya gurçik û dil. A gurçikê ez dixwazim bêjim tehdayê heye çixare li gurçikê. Çixarê de belkî 4000 madê ê nebaş hene. Jehrê pûç jehr. Hinek ji wa hene tê de wek kademyo mewadên hene tê de tehda xwe li gurçikê dike. Kêm in bes gelekî tehdê dike. Rast e. Ev ye bi rengekî. Rengê dîtir Weke em zanin anarakî xwînê çê ser dil yek çê ser gurçikê jî. Ew tesellub ew çika ku li vir çê dikê li vir jî tadil demarê ê ku çê ser gurçikê. Rast. Ew jî xwînê kêm dike û wê belkî bike qusûrê de. Çixare ji bi rastî divê tedayê li gurçikê heye û yek ji dev berdê wê gelkî baş be. Weke belkî di behsa vê de hevalkî me jî got bêje ergîlî. Ergîlê jî ew ji tedayê heye bi rastî. Belkî çixare bêhtir, ergîlê belkî bêhtir meşakilê Ergîlê belkî girantir e jî kê çixare. Û ê singê de jî heye û ê hincûra de heye gelek meşakilê hene. Mukemîlatê xîzayî ev tiştê dayma ev tadê wa hene bi rastî yek dûrê kevê wê gelek baş be. Tu jek dubare ke ev dermanê ku xelk vexwê bê textor. Rast e. Mukemîlatê xîzayî ew jî ew jî ne baş in ku ku. Ê mukemîlat ê bê mesder tu nizanî çi ye tê de heye. Hinek çend wela nakî wela va geyakî hindî ye û va wela. Bi rastî çêna. Belkî ser gurçikê. Geyak ser desta çêkirina. Rast e. Cana hineke sûm dua dihene, tu nizanî çi ne, ev ya çê ne. Roşan agahdar bin çi tiştekî bi ne doktor nivîsî bi bin kontrolê de bi. Rast e. Sen derman û qelewbûn jî bi rastî ew jî tadayê heye. Şekir, dexut, qelewbûn xwe nexweşîk çê dike, di goşkê de em bijin de iltîhab kibe û kiliyê. Qelewbûn xwe jî dê nexweşî çê bike. Nexweşîkê çê dike, kibe bade di hundirê goşkê xwe de. Ser asta goşkê yanî. Wên ya dil û aydî. Ew bi xwe jî çêdike û got ev çêbû gelek cara ji we yanî serê sedî belkî 50 jî diçin deylezê yanî. Bes ne hemûk nexweş mat û Erê em dixwazin nexweş xwe kontrol bikin berê bibin. Rast. Tu niha tên ha bo imkana demekî xelk gelek diçin xwarinê ê xurt tên ê amade tên ê xwarinê qelan dikekî tên yan xwarinê di kîsika de yan tiştê wilo zû çêkirî li ser zeytê wa. Ev bêhtir qelewbûnê bi rastî çêdike. Ziyad wezn weke me gotî ev tehdaya heye, ser dextê, ser şekir, ser gurçikê bi xwe heye. Bi rastî gerekek dûrî a Xwaran di qotîka de dê caran dê ew Erê hafîzat hene tê de ew jî ew tehda wa heye. Ji ber heta caran ev tiştê tiştekî reng reng bi xwe jî di nav xwarinê wa de. Mulewînat. Erê ev hemû hafîzat û mulewînat in û tiştên îdafet in ev ya Demeke dirêj de ew jî gurçikê wekî xirab. Rast e. Tu niha bû em gihane dawiya programa xwe. Dixwazim tu jî kêşeteke dawî ji nexweşa re bijî. Taybetî nexweşê gurçikê giştî û ê ku pêwîst bûne were ser diyal. Dixwazim hinek tişat newra bikim. Weke me gotî yanî ana malperê ê tubî hene ser YouTube eyek ji me ana ev teknolojiya çêbûyî eyek ji me lê vegerê karê meyzînê hene cihê karê yanî nesah, irşadat, Şêwrê tibî dikarê bi wa bike. Bes divê mewsûq bin rastî yanê wek diktor ser muşrif bê eno nesaiha bidê û şêwra bidê. Bi şekil am xwarinê te divê baş bin, fêkî, xudar divê darûriyet bê, tu xwe dûrî xwê xê û tu dûrî şekir jî kixê wê baş bê, wezna te zêde dike, em dibêjin her du wê spî yanê şekir û xwê. Spor riyada gelkî baş e, ji bo şikê re baş e, ji nûşekir çênekê, ji bo dextê baş e, ev e hemûk te'da we li gurçikê hene. Dermanê ne lazim yek nebê, xusen hinek hene, musekînata meselen dibin bê şêwra diktor ev jî nabê, derman divê bi şêwra diktor bê, çê nabê. Derman gelek hene, lîstekek gelkî dirêj heye ji dermana, te'da xwe li gurçikê dikê, em dûrî kevin, Diktor her dimênê jekî çêtir ew divê wek bêjê şêwirdarê tevê ê ku dalî zanesttir e ji te û tê lê vegerihê. Malper wek min gotî bi rastî û YouTube ser internet gelek in yani yek karê li wa vegerê û yekî li mala xwe jî bê karê ne şert e derkevê herê ba diktor û şêwira xwe bistînê. Bi rastî nexweşê me ê deylezî ê got çon jî yanî alîkarim doktorê xwe re tiştê ji watê xwestin vê pêk bênin himiya xwe gelek nexweşê me hene bê me çûn ser deylezê me hat û xelas umûrê me çêbûn xelas em karin her tişt bikin na newlo ye dîse şêwra doktorê xwe bikin û tiştê ji war celsatê tînin hernê de û Bi rastî em ê kêfxweş bin ku demê pêş de jî yanî li Rojava bi xwe jî wek bênavendê ê çandina gurçika li cem me çêbê wê gelek baş bê. Wek dibêjin mişwar li elf mîl yebda bî xetwa yanî bi erebî wilo dibêjin û spas ji we re. Turşan ez gelek spas ser va şivetê ê te ji me re berxwereh behs kir em spasiya te dikin te xwitê xwe jî da me saeta te xweş bê gelek spas. Spas saet xweş. Ser çav. Temaşevanê hêja em têne dawiya programa xwe ya Derd û Derman îro xeleka me ya li ser şuştina gurçikê bû. Heta xelekek dî bimê di xêr û xweşiyê de dema binê xweş bi xatirê we. Hûn bên di xêr û xweşiyê.